Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan emir zû derbas dibe. Rû pê rûyê re dare, sal pê salê re tê. Variyan ji gişkî şehdene ji me re ya li cem Xwedê Teala ya bi xêrê ya bi şer. Te xêr tê de kiribe xêre te yazmiş dibe ku te guneh kirin gunê te yazmiş bû gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Innel hesenati yuzhibne seyyiat zalike zikra lizzakirîn. Gunê me giyan e pir in. Gunê me giyan jî hene. Kesî bê gune tune. Xwedê Teala hinek rû derxist me pê gunê me tê de af bibin. Innel hesenati yuzhibne seyyiat. Hesenat, rindî, nerindiyan pozmîş dike. Ku heger tu dixwazî gunê te pozmîş bin cem Xwedê Teala lazim tu hinek rindî bikî. Rûyê xêr hatin ber me de. Tiştî ku Xwedê Teala jê hez dike bike. Niha em mehê zivistanê de gelê misilman in. Hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam ser mehê zivistanê çi dibêje? Dibê Eşşîta rebî'ul mu'min. Tale leyluhu feqame ve qesure neharuhu fesame Pêxember aleyhi selatu weselam Şîta zivistan bihara mu'minan e. Ê mu'min ê hesabê axiretê xwe dike, hesabê rê qiyametê dike, bihara xwe ye. Tale leyluhu feqame Şev dirêj in, rave di rik'etan bike ji bo Xwedê Teala. Qesura neharuhu fesame Rûyê kin in, tu ne tîbûnê dihisî ne birçîbûnê dihisî. Rojî tê de bigire, pê gunê te gişkê afin gelê misilman. Ebû Hureyra digot bi eshabê xwe re sallallahu aleyhi ve sellem bi eshab hevalê xwe re digot Ela edullukum ala xenîmetin barida Emelekî xweş û qolayê we re bêjim. Digot bêje ya Ebû Hureyra. Digot es-sewmu fî şîta Rojê zivistanê gelê misilmanan. Rojî şefaetê ji te re dike rê qiyamet. Dibê ya Rabbî. Hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê siyam wel Quran yeşfean. Quran û rojî şefaetê ji te re dike rê qiyametê. Quran dibê ya Rabbî vî xewl xwe di hêrman re dibû Quran dixwend. Rojî dibê ya Rabbî sebê xatirî te xwe tî û birçî dikir. Siyam wel Quran yeşfean. Ecrî rojî çiqas em bêjin naqede gelê misilmanan. Pêxember eleyhî selatu weselam dî kî rokê bigire, roke tenê. Bûy Xwedê bigire, Xwedê Teala mabênî wî û arî ceheneme bînî erdê û ezmên çêdike. Yanî bînî erd û ezmên çiqas dûre hevdî, arî ceheneme wiqasa dûre te dixe gelê misilmanan. Em emelî gişkî dikin sebî çi ye? Sebî hezkirinê Xwedê Teala ne. Rûcî, nimî, zike, hec, her tiştî karî rindî tu dikî, sebî Xwedê Teala ji te razî bî. Sebî Xwedê Teala ji te hez bike. Xwedê Teala di vê hedîsê Qudsê de dibêje, Wema yezalu yeteqerrebu ebdî îleyye binnewafilî hetta uhibbeh. Ebdî min berve min tê, xwe berve min dide bi newafilan tiştî min ser ferz nekirî. Duşem û pênşeman digire. Sê rêj mehê rûcî digire. Quranê bi şev dixwînê. Qiyamul leyl dikî dike. Salatul duha dike. Va emelê xêr tê de sedeqan dide. Va gişkî dike sebî çi? Heta pê ez jê hez bikim Xwedê Teala dibêje. Wextê ku Xwedê Teala ji te hez kir, bes î. Hedefa me eno Xwedê Teala ji me hez bike ne milet. Hezkirinê Xwedê Teala bes î me ye. Xwedê ji me yî riza be bes î me ye. Bes î me gelê misilman. Wextê Xwedê ji te hez kir, li li erd li ezmanan ban dike ya Cibrîl min ji filên kes hez kir jî hez bike. Bira Cibrîl jî çi dike? Bi melaîkan re dibê Xwedê Teala ji filênkes hez kir jî hez bikin. Melaîke li erdê ban dikin, ji vî filankesî hez bikin, Xwedê jî hez kir. Her du ezman gîşte hez dike. Çira lienno Xwedê Teala ji te hez dike. Fe Xwedê Teala me bike însanê aqil, însanê fehman, ew ê va rûyê. Firsetin jê re ku ji dest xwe berra nadin ber rûyê zivistanê. Eshabê Muhammed aleyhî selatu weselam digot merheben bi şîtaî merheba. Zivistanê tu bi xêr hatî. Ji nimê re, ji rojê re, ji îbadetê re. Miletî me îna dibê wala zivistana me tê xweş e em e ji xwe bi kaxetan û iskemînan derbas kine. Subhanallah çiqas ferq e. Hinek cinnetê dixwazin, hinek êr dixwazin. Naxwazin gunê wan af bibe. Tu naxwazî gunê te af bibe. Ma tu naxwazî kî însanî min me de ney gunekar e. Gunê me kê tune ne. Em gişkî gunekar in gelê misilman. Eshabê Muhammed ê Xwedê ku mizgînê cinnetê ji wan re dihat, digot zivistanê tu bi xêr dihatî, rûcî û îbadet û taet em li nigê xwe çend kene ser ev dê bira em bi belaş bi cinnetê kevin. Tiştekî belaş tune gelê misilmanan. Emel gişkî emel dixwaze. Xwedê Teala di Qur'anê de bi hev de girê dide, îman û emel gerek e. Îman bê emel nabe, emel bê îman nabe. Fe Xwedê Teala me nekir însanê xafil, ew ê hacet ne rûke me'lûm, ne xêrekê, ne rindiyakê, ne emelekê salih. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.